Mirov bi 47 çirkeyan bi asansorê digihe qatê jorê ya bilindtirîn avahî li Emrîkayê. Welcome to One World Observatory. Tu 102 qatan qut dikî û çavên xwe asoyê bajarê New Yorkê dibînî. Ev avahî 365 metran bilind e, yanî nêzîkî 1200 pêya dibe. Li serbanê avahî tu li her aliyekî de binêrî dikarî heta 80 kîlometran bibînî. Ji kinarê New Jerseyê heta Manhattanê. Her wiha tu dikarî li serbanê wî avahî re Brooklynê û Lady Libertyê bibînî. Avahiya Rwange îro bi fermî tê vekirin û 9000 karker di vî avahî de kar kirine û budceya wê jî 4 milyar dolar e. Her çi qas li New Yorkê gelek cihên geştyarî hene, lê wesa xuya dike ku avahiya Rwange dê bikeve pêşiya hemiyan. Don't think it will have trouble competing. I don't think there's any Bêgoman avahiya Rwange dê bibe yek ji navdartirîn cihên geştyariyên bajêr, belkî yê cîhanê jî ku gelek kes dê serdanê bikin. Because it's so unique and meaningful. But the new tower is not. Avahiya Rwange li cihê wan avahiyên ku 11 Îlona 2001 hatiye teqandin hatine çêkirin, lê qet cihê wan her du avahiyan nagire. Her wiha Rwange dê nebe pêşangeheka din ji bo bûyerên 11 Îlona 2001an. The 9/11 exhibit. There's no doubt that it was a significant. Bêgoman 11 Eylûnê trajediyek mezin bû di dîrokê de û gelek kes hatin kuştin. Em wan bi bîr tînin û hurmeta wan digirin, lê ava avahiyê ji me re dibêje ku cîhan di pêşketinê de ye. To suggest to the world that we're moving forward. Almost 400. Heta niha nêzîkî 400,000 pilêtan hatine firotin û tê çaverêkirin xelk li vir kelûpelan bikirin. Months. Despite sitting just next to Avahiya Rwange yan jî yek navenda bazirganiya cîhanî nêzîkî her du avahiyên berên navenda bazirganiya cîhanê hatine çêkirin. Xelk dibêje bilindkirina avahiyan pêşketine ev avahî dê îro were vekirin û tê pêşbînîkirin salane 3 heta 4 milyon kesan seredana vir bikin. Every year. Nick Harper, New York, Rûdaw.